Silav gelê xwetabiyan. Em dê wana virke dest pê keyin li bendê êkê pişka duê ew jî babetê kiryara tiwandinê ye. Di babetê kiryara tiwandinê de em dê girîngiyê li ser sê barên taybet deyn. Ew barên taybet jî yê di me heyn wekî helandina tiwawên rex di nav tiwênerên şil de yan helandina tiwawên şil di nav tiwênerên şil de yan helandina tiwawên gaz di nav tiwênerên şil de. Em dê dest pê keyn barê êkê ew jî tiwandina tiwawên rex di nav tiwênerên şil de. Wekî em dizanîn demê em bên bireka şekirê di nav bireka ava sar de bihelînîn yan eger em bên bireka şekirê di nav bireka ava germ de bihelînîn. Em dê têbînî keyn ku lezatiya helandina şekirê di nav van her du birên avê yên pila germiya wa ciyawaz dê bînîn ku lezatiya helandina şekirê di nav ava germ de zor e û lezatiya helandina şekirê di nav ava sar de ya kêm e. Li vê rê bo me diyar bîtin ku çend hokarekên heyn kartêkirinê di lezatiya helandina madên req di nav twênerên şil de dikin. Ew hokarên me heyn dibine sê hokar. Hokarê êkê ew jî zorbûna roberê royê tiwawe ye. Ji ber ku kiryara tiwandinê li ser roberê royê tiwaweyê encam didet, kewate dişên bi lez bêxîn bi zêdekirina roberê royê wî tiwaweyê. Bi şêweyekî giştî, her çend made pitir bête hîrkirin, roberê royê wî dê zêdetir lêtin di yekeyeka baristeyê de. Digel hindê dê lezatiya tiwandinê jî zêde bîtin. Hokarê duê, ew jî têkvedan anku livandina gêra we ye. Livandin yan têkvedan harîkariya belavbûna gerdên tuwaweyî diketin û gerdên nû yên tuwênerî ber royê tuwaweyî diêxîtin. Wisa diyar bîtin ku kartêkirina livandinê eger e ji bo zêdekirina royê ber ê keftinê di navbera tuwênerî û tuwaweyî û dibîte egerê zêdebûna lezatiya tuwandinê. Hokarê siyê ew jî germkirina twênerî ye. Demê pila germiya twênerî zêde dibîtin, gerd bileztir dilivin anku têkirayiya wiza livîna wan zêde dibîtin. Û ev e jî dibîte harîkariya jêkvebûna gerdên tiwaweyî û dibîte eger belavbûna wan di nav gerdên twênerî de û dibîte egerê zêdebûna lezatiya tiwandinê. Gelê qutabiyan, em dê li vê rê li ser babetê tiwanayetiyê axivîn. Aya tiwanayetî çi ye? Tiwanayetî anku ramana wê şiyana heliyanê. Şiyana heliyanê anku tiwandina madekê diyarkirî çi ye? Ew bira pêdivî ye ji evî madeyê ji bo pêkînana gêraweyekê têr di bireka diyarkirî ya tiwênerî de û her wisa di pila germiyeka diyarkirî de. Belê li vê rê me têbîniyeka heyî. Têbîniya me ew e eger tiwawê me gaz bîtin, divêtin pestan jî ya diyarkirî bîtin. Gelê qutabiyan, wekî me di pênasa tiwanayetiyê de me amaje bi xalekê kirî, kengî tiwanayetî tête destnîşankirin, demê gêrawê têr dibîtin. Aya ramana gêrawê têr çi ye û me çend corê dîtir yên gêrawa hene? Me sê corên gêrawan yên heyn. Ew corên gêrawan jî dibine gêrawê têr û gêrawê netêr û gêrawê jor têr. Corê yekê ew jî gêrawê têr e. Gêrawê têr çi ye? Ew gêrawe ye ku zortirîn bira tiwaweyî bişêtin di nav bireka twênerî de bi heliyêtin. Anku bi ramaneka dî ew bira tiwaweyî demê em dihelênîn hindî bişêtin bi heliyê ta ku digete radekî eger em bireka dî ya tiwaweyî bikeyne di nav de ev bira tiwaweyî bikevte di binê amanî de û neheliyêt wî demê em dibêjine wî corê gêraweyî gêrawê têr. Û corê duê ew jî gêrawê ne têr e. Ramam gêrawê ne têr çi ye? Ew corê gêrawe ye, ew bira tiwawê di nav tiwênerî de kêmtir bîtin ji wî birê ya di nav gêrawê têr de hebîtin. Anku gêrawê ne têr, ew corên gêrawe ye heger tu bê bireka dîtir ya tiwawê bike di nav de, ev bira tiwawê dişêt heliyêtin. Corê siyê ku ew jî gêrawê jor têr e. Ramana bi gêrawê jor têr çi ye? Ew corê gêrawe ye, ew ê birra tiwawê tê de mezintir bîtin ji wê birrê ya di nav gêrawê têr de hebîtin belê id heman id bar de. Gelê qutabiyan em di li vêrê behsî babetê hevsengiya gêraweyê keyn. Hevsengiya gêraweyî ew barê fîzyayê ye ew ê têkiraya lezetiya tiwandinê yeksan dibîtin digel têkiraya lezetiya nîştinê demê em tiwawekî di nav tiwênerekî de helînîn. Belê pisyar, aya hevsengiya gêrawê kî corên gêrawan de peyda dibîtin? Demê destpêkê em tiwawekî di nav tiwênerekî de dihelînîn, li destpêkê bo me gêrawê peyda dibîtin ne têr e. Anku lezatiya helandinê pitir e ji lezatiya nîştinê. Bere bere dê lezatiya tiwandinê kêm bît û dê lezatiya nîştinê zêde bît ta ku dikehte radeyekî ev her du lezatiye yeksan dibîtin, wî demî bo me gêraweyekê têr peyda dibîtin. Belê piştî sarkirina evî corê gêraweyî, em dişên lezatiya nîştinê zêdetir lêkên ji lezatiya tiwandinê anku gêrawê me dê berev gêrawekê jor têr ve çîtin. Belê li vêrê me têbîniyeke heye. Di her kiryareke têkelkirinê de di navbera twênerekî û tiwawekê rex de di pileyeke germiya diyarkirî de sinûrekî heye. Bo vî bira tiwaweyî ewa bişêtin bihête helandin. Ji bo diyarkirina evê xalê anku vî sinûrê diyarkirî di rawestîtin li ser sirûştê twênerî û sirûştê tiwaweyî û her wisa pila germiyê. Bes têbîniyeke din jî dibêjtin eger tiwawe gaz bîtin divêtin pestan jî ya diyarkirî bîtin. Virê me pisyareka heye ku berî nûke ev pisyare li wîzariyê hatibû. Pisyar dibêjtin aya em dê çawa şên gêrawekê têrê şekirê amade keyn û her wisa dê çawa şên evî gêrawê têr guhorîn bo gêrawekê jor têr. Bo bersivdana evê pisyarê. Şekirê berdewam dikêne di nav ava germ de ta ku şekira neheliyayê di binê vî defrî de ê niştin bo çêbîtin. Gêrawê peyda dibît, dibîte gêrawekê têrê şekirê. Belê em dê çawa şên evî gêrawê têrê şekirê guhorîn kêne gêrawekê jor têr. Gêrawê germkirî dê palawtinê bo çêkeyn, bo nehêlana ew tenûkên şekirê yê nîştin bo çêboy di binê vî defrî de. Û dê gêrawê xwe dayne layekê dî da sarbîtin bo pila germiya jorê anku 25 pilên selîzî de ev gêrawe dê bîte gêrawekê jor têr. Gelê Qotabiyan, li vir em dê behsî kartêkirinên alogor di navbera tiwawe û tiwênerî de biheskeyn. Anku bi ramaneka dî, aya her curekê tiwawekî diçê di nav her curekê dî yê tiwênerî de biheliyêtin? Heger em bê nimûne werbigirîn wekî klorîdî lîthyumî gelek di avê de diheliyên, belê gazolîn neşê di avê de biheliyêtin. Beramberî wî gazolîn diçê di nav benzînî de têkel bîtin, belê klorîdî lîthyum ew şiyan nîne biçêtin nav benzînî de têkel bîtin. Boçî ev cudahî di nav tuandina wan de heye? Wek klorîdî lîthyum di avê de şê biheliyêt bes benzînî de neşê biheliyêt û gazolîn dişêtin benzînî de biheliyêt bes neşêt di avê de biheliyêtin. Bo diyarkirina evê cudahiyê me rênmayeka hey. Ew rênima me ji çi dibêjîtin wekhev wekhev ditwêtewe. Anku tuwawe û tuwêner divêt wekheviyek di navberê de hebîtin da şên navik de biheliyên. Bi rêmayeka nêzîkî dihête danan, belê ya mifaye ji bo pêşbînîkirina tuwandina madekî di madeyekê dîtir de. Wek hevî di navbera madan de ser çi dirawestiyêtin? Wek ev rênmaya behs diketin. Ya êkê ser corê bendî, ya duwê ser cemserdariya gerdan, ya siyê hêza navberî ewa di navbera tuwawe û tuwênerî de peyda dibîtin. Gelê Qotabiyan, vê dem dê behsî tuwandina awê tên ayonî di nav gêrawê avî de keyn. Cemseriya gerdên avê rolekî girîngî heye bo pêkhatina gêrawên awê tên ayonî di avê de. Û ew layên beşê bargir di gerdên avê de ewan ayonên awê teyê ayonî radikêşin ewên gerdên avê dihêne dorpêçkirin û dihêne cudakirin ji ayonên dîtir di gêrawê de. Eger em nimûnekê weribigirîn bo pitir şirovekirina evî babetî wek helandina klorîdî lîthyumî di nav avên de em dê vê çendê bi hewe bi wêne diyar keyn. Demê em dihên klorîdê lîthyumî di nav avê de bihelînîn ku em zanîn klorîdê lîthyum ji beşekê muceb û ji beşekê salib pêk têtin. Eger em bên evê gerda klorîdê lîthyumî bikeyne di nav. Amanekê tijî av da. Wekî em dizanîn avê bargên muceb û yên salib yên heyîn. Vêrê ev ayonên muceb û salibên avê dê bi rolê xwe rabin bo helandina vî corê awê tê ayonî. Wekî em dihên evî gerda ayonî dikeyne di nav avê de. Ayonên muceb û yên salib yên avê dê rabin bi rakêşana evan ayonên muceb û salib yên vî awê tê ayonî bo di nav gêraweyê de. Her wekî me gotî van ayonên muceb û salib, ayonê salibê avê dê hêriş kete ayonê mucebê vî awê tê ayonî. Dê pê vê te girêdan û dê vî ayonê muceb kêşte di nav gêraweyê de. Û her wisa ayonê mucebê avê dê hêriş kete ayonê salibê vî awê tê ayonî û dê pê vê te girêdan û dê vî ayonê salib kêşte di nav avê de û vî şêwey ev awê tê ayonî dê di nav avê de heliyêtin. Ev kiryara helandinê di nav avê de ku av tiwêner e dibêjinê avgirdin û dibêjine ayonan jî avgirtî, avgirtî anku dorpêçkirî bi gerdên avê. Gelê Qotabiyan, wekî me berîn ke behskirî helandina avê tên ayonî di avê de, aya boçî avê tên ayonî di avê de diheliyên? Wekî em zanîn av awêtekê cemserdar e. Erê awêtên ayonî di twênerê dibê cemser de heliyên? Heger em bê nimûne her werbigirîn klorîdî lîtyûm. Heger em bikêne di nav twênerekê bê cemser de wekî çware klorîdê karbonî yan jî toluînî. Aya dê heliyêt yan ne? Bo bersivdanê naheliyêtin. Çunkî gerdên bê cemser, ayonên belorê klorîdî lîtyûmî neşên bi rakêşin bi hêzeke pêdivî ku zal bît ser ewan hêzên dibine egerê xweragirtina bilorên klorîdê lîtyûmî û bi vî şêweyî ayonên muceb û salib yê di klorîdî lîtyûmî neşên jêk cida bin anku bi heliyên di nav van corên tiwênerên bê cemser de. Gelê Qotabiyan, vê rê cemaatîne dîmayeke wana xwe ya evro û xwedî hezketin di wana bê de dê barên mayî wergirîn û her wisa babetê germiya gêraweyî û xwedî gel hewe bîtin.